دەم باش گۆدار و تەماشەوانین هێژات بەرنامەیە ڕۆژەوایی رو دەرگەلوانە. لە تورکیە مژارە ڕۆژەوایی کوردستانی دەمێک درێژە بابەتا سەرەکەیە. سەکنا تورکیە و لە ئالیە دنی سینۆر مەترسیا تەلۆرێ لەسەر هەیە ئەولەی یاوێ دەکەوێ بنگەفێدە دۆڕپی چەکل دەردۆراوێ پێکتێ گەهشت حتا وێ ئاستێک و تورکیە لەگەل میلیشیاتین بسەربە ئێریشی ڕۆژەوایی کوردستانی کرد. ئەڤ نێزیکەهەیە تورکیە ji alî cîhanê ve pejirandînek nedît û rexên tund li hemberî van kiryarên wê hate nîşandan. Bi ser vê yekê de jî Tirkiye helbesta xwe ya tund hemberî Rojavayê Kurdistanê dom dike û diyar dike ku herçend digel Amerîka û Rûsya rêkeftin jî vajo kirin, van her du welatên zilhê sozên xwe bi ceh neanîne û dê operasyona xwe ya kaniya aştiyê ku ew wiha bi nav dike bidomîne. Rusya û Amerîka jî van tometan red dikin û her wiha rawestandina êrîşan didin pêş Enqere. Serokkomarê Tirkî piştî 4 rojan diçe Amerîka tê pêşbînî kirin ku encamên vê seredanî ji Tirkiye re neerênî bin. Sekna Tirkiye nêzîkahiya cîhanê beramberî helbesta Tirkiye, van dorên wê yên herêmî û cîhanî bi taybet li Kurdên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye kurguliyên din jî girêdayî vê babeta hestiyar ji bo Rojava Kurdistanê û her wiha cîhanê jî em de stüdyoya me ya navendî li gel mêvanê Rojavê îro Serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Mesûd Tek bigirin dest û binerxînin. Bi xêr hatî Kek Mesûd. Xêrdar be. Kek Mesûd ez dixwazim destpêkê de ji wê destpê bikim. Piştî gefên dom dirêj Tirkiye li gel milîşyatên bi ser ve êrîş beramberî Rojavayê Kurdistanê pêkanî. Lê tund û tijiyek di nav welat de jî hatiye sepandin. Lê gava ku mirov li atmosfera Tirkiye temaşe dike platforma siyasiya Tirkiye wekî ku dilxweşiyek ji bo vê operasyonê tê nîşankirin di rastiyê de wisa ye. Peşekî gelek spas ji bo mêvandariya te. Dixwazim berê tiştekî serrast bikim. Cenab-ı Tabasa milîsya kir. Ew ku îro hevpeymaniya Tirkiye ne milîşya ne çetene bi rastî rêgirin û paşmayî rêxistinin tunravên İslamî ne, El-Qaîde ne û Daişin bes ew ê van hatiye guhartin, navê wan hatiye guhartin û li îro li Kurdistana Rojava jî tawanê mirovayetî pêk tînin. Malê xelkê talan dikin, xelkê bi gunah dikujin, xelkê bi gunah direvînin û bermîte digin, rehine digirin, tiştî wisa ye. Ew aliyekî mesele. Aliyî mesele ew ye numuneyekî bidim ku helbestî devletê Tirkiye beramber ev kesê ku li Kurdistana taybetî li Kurdistana Bakur dijî wê operasyonê derdikevin helbestî devletê Tirkiye çi ye? Tu bi xwe dizanî li Ewropa û li welatên din bangeşe kirin bo şer qedexe ye. Yani kesekî rabêje wala şer baş e me çûne me ev kiriye, ev kiriye ew tiştekî ayîb e, tiştekî cihê sermazdarî ye û qedexe ye jî. Mixabin lê Tirkiye îro baskirin aşitî qedexe ye. Her kesek ku bi rojname yan bi sosyal medya, yan bi makale, yan bi şiklekî de ku bêje ew ku devletê Tirkiye çûye li vê derê kiriye şer e, şer dijî milleteke ye, şer dijî welateke ye ku ne girêdayî bi Tirkiye ye, axê ku ne bi girêdayî Tirkiye ye, ku tu bêjî tu tawanekî mezin gewre dikî, tu dijminê devletê, tu îxanet dikî, tu xayînî, tu pêşveçûnî devletê naxwazî, tu amelê nokerê bêganeyê, tu nokerê devletên Rojavayê ku naxwazin Tirkiye. Kek Mesûd niha egerên şer. Ê ku Tirkiye dest nîşan kir, Tirkiye dibêje ku egera min ya şer beramberî bin xetê, aliyên dinê sînor, ew e ku ji Rojavayê Kurdistanê gefa terorê li ser min hebû, ewlê ya min dibin xeterî û metirsiyê de ye. Birê ve birên Rojavayê Kurdistanê vê yekê bi temamî red dikin. Hem desthilata ku li statûya ku li Rojavayê Kurdistanê heye, hem jî aliyên din, yani partiyên din ên Rojavayê Kurdistanê heta wekî enekese jî
van tometên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê rev dikin ku Rojavayê Kurdistanê bû be gefek li ser Tirkiye. Raya giştiya Tirkiye vê yekê nizanî. Mixabin nizane. Ciber yani ev ki zanin her vekim bigot ev ki zanin o te geçtiğine mesele çiye hükümete AK Parti bu hemmi hizmet kova, hemmi takat et kova o bu regir peşkirtine hemmi re ve taze dengevan bibire, dengevan kip bike. Eve Ali ki kaziyaya. Le Ali diyeceğim rastı henek ki Türkiye'ne ku hecmarevan gelekin rastı ustad fikrin yani bunu Kurtla avber sınır jbo xatar edibinin yani ev nasyonalizmi Türk ev siyaseta devleti Türkiye ku bu salane breka perverde breka radyo breka televizyon breka sinema bu hem breke var xistiye meji Türk ku Kurt yani terörist, Kurt yani perçekirina Kurdistan'e herkese ki baksa Kurdi biketin, herkese ki baksa mafi ravayı geli Kurt biketin, mafi mırov biketin, ama teröristiye ona tuhazın Türkiye parça bikin. Jiber ve ki gelek çara em dibinin dukhinin le bajarın Türkiye kesek eğer Kurdi baxavet keve ber erişi ji emrevi çid be bila be ten kuştini, ten linçkirini o mixabin siyaset gişti basa siyaset edikim. Siyaset o devlet ne tane peşi avantışta nagire re jibovan hoş dike. Re jibovan hoş dike. Tişteki bejim mesela çendek beri ez birim ifade o tohmet li min bar kirin ku ez endamê PKK'yim me. PKK ji terör e. Serokê Partiya Sosyalîst Serokê Partiya Sosyalistim. Ez û Kak Mustafa jûse, Kak Mustafa Özçelik jûse. Belê. Yani me got evê ku li vê derê memûr bin, karmet bin, me got ev xelet e, ev şaş e. Yani ez Serokê Partiyê me eve herkese ki basa Kurdistan'ı biketin dibêjin PKK'ye. Ev ne rast nîne, ev durust nîne, ev rê xizmet bu ne Kurd dike, ne Tirkiye dike. Ev şaş, ev rê negirine ber. Go cemme eğer herkese ki bêje Kurd, yani PKK yani terörist. Kek Mesut niha babetê heye ku Tirkiye xwe herdemekî welatekî İslamî lê modern nêzîkî Ewropayê, nêzîkî nirxên Rojavayê Ewropayê dest nîşan kiriye, ji xwe sîstema wê dewletî jî li ser vê bingehê hatiye saz kirin. Li Tirkiyê mesela partî hene di platforma siyasî ya Tirkiyeyê de xwe partiyên sosyal demokrat modern bi nav dikin. Her îro li Berlînê li paytexta Almanyayê Ekrem İmamoğlu de hevdîtina xwe li gel şêbirmenda Almanyayê Angela Merkel dest nîşan kir ku ez dixwazim bibim demokratîktirîn şaredarê di cîhanê de. Îgava ku mirov rastiya li Tirkiye temaşe dike. Niha Partiya Komarî ya gel ew bi xwe piştgiriya vê operasyonê dike. Yani vê babetê ger yani her vekit tecih işaret pekir. Ama hem ye kumaşın, kekul, ye kumaşın. Kumaşı devletiye, devleti Türkiye'ye. Devleti Türkiye liser du esasatiye da mezrandın. Yani iktidar terakki virda Kemalista. Senteza Türk-ü İslam. Ya senteza Türk-ü İslam. Yani ev kese kulli Türkiye dijit devet Türk be o Müslüman be. Ku Müslüman bu deve sünne jübe deve mezhebi Hanifi be. Yani eğer derveyi ve şabloni derkevi, derveyi ve çerçeveyi derkevi, te dijmini devleti, te parvekeri, te haini, te ihaneti, te eğer te beji bra ez Kurdum, mafemin heye, zmanemin heye, velatimin heye, avder ne velati,
Türkiye'ye beri ku Türk var ev livederi, az livederi bum, tariha min heye, kültüra min heye, enha eve kabil neyne. Eğer tevvi çerçevedayı, o şinasnameyi Türkiye habetin, tüm mecburi Türk bi, o tüm mecburi Müslüman bi. Müddeteki vakta ku AK Parti hatta serkar birasti evi eve baku ev siyaset bete guartan. Yani AK Parti birasti meri birasti bir. Henek tiştaşlı divi varida kir. Henek tiştaşlı divi varida kir. Le Le gotinek heye kek mesut. Gotinek heye dibêje gav gibi pêş 20 gav bi paş ve. Bele yani gelek ki tişte baş kir le gelek tişte xarab şey kir. Min dixwest ez wê babetê jî bigirme desta birêstek. Nuham Partiya Komariya gel xwe weka partiyekî sosyal demokrat binavdikî. Yani ez gava babetê digirme dest netên ji aliyê desthilatê ve desthilatiya ku îro serkêşiya vê êrişê dike ku beramberî Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Lê opozisyona Tirkiye yani ku xwe weke sosyal demokrat binav dike heta berî demekî Kurd di medya Tirkiyeyê di platformên Tirkiyeyê de hate axaftin ku Partiya Komariya gel rûyekî nû werdigirê, CHP'yeke nû ava dibe. Evê êrişê dest nîşan kir got bi rastî CHP nû dibe. Birasti keke Cemal. Yekekli Armanca ev erişe Erdoğan bu Rojava ev bu. Erdoğan le despeke vesale ve her baksa evet kirko işevna şevedettim. İşevtim. O nezik edattin. Emten o nizanım işte tedit kılameci heye de varida. Kılame Türkiye. Bir gece ansızın gelebilir. Nişke o emten. Le sekini kengi hatta büstüçarı Hazirani ku le şikast elbijartini le hilbijartini İstanbul'da da şikast kar hinge dit ku le dahili Türkiye naxuy Türkiye ji rewşa partivi gele xirabtı be o müşkile zede dibin geli Kürt ruberû müşkile iktisadiye ekonomiye bekarî heye bekariye ki be haddu esas hesap heye o hemû tişt baha bûye o hêdî dengê millet bilind dibû ji bo dijî bekarî dijî gendelî dijî rüşvetê xast bala xelkê bikişine dervayê welat ev taktikê hemî diktatoriyet ve usaya vakta ku li siyasete daxilî bikevine tengasî tengav bin bala xelkê bu meseleyê dereve dikişinin. Ji eve bu ku êriş kire ser Suriye û ev kesê ku li siyaseta AK Parti'ne razı bûn yek ji wan CHP'ye Parti Komarê xwaze ev ji vekî aliyên dên siyasî çeple lê evê kirin. Ji ber ku digotin ev meseleyê man û nemanê devletê Tirkiyeyê. Bes diqada navneteweyî de kek mesut. Ev helbesta Tirkiye, sekna Tirkiye, nêzîgehiya Tirkiye ne divê çerçeveyê de bêguman tê nirxandin. Cîhana Rojava ku di damezrandina Komara Tirkiyeyê de xwedî bingehekî pir qayîm e ku Tirkiye bi xwe hate damezrandin sala 1923 hem duwarê aborî de hem duwarê desthilatî de hem duwarê perwerdeyî tenduristî hemî van babetên jiyanê de ku Tirkiye wekî parçeyekî Rojavayî sistematize kiriye. Niha Tirkiye Rojava dibêjî Tirkiye ji van nirxên min dûr dikeve. Bandora vê yekî li Tirkiye dikarî çibe. Belê mixabin Rojava dibêje Tirkiye ji nirxên me dûr dikeve û rexnelê Tirkiye dikin, rexney carna rexney tund lê Tirkiye dikin, carna ambargoyê li ser Tirkiye da tinin. Lê belê divê ji bîra me neçit ku Rojava naxwaze Tirkiye pal bide bo Rusya. Naxwaze bi temamê bikeve jêr kontrola Rusya. Ji ber ku ev jeopolitîkê Tirkiye ji bo wan gelek giring e. Gelek giring e.
Cîranê Rojhilata navîne, cîranê Asyayê nêzik e û pirek e nav beyna Asya û Awropa û ji vê girîngtir ew e ku cîranê Rusyayê. Cîranê Rusyayê. Rusya naxwaze evê pal bi Amerîka bide, Amerîka û Rojava jî naxwaze evê bi temamê pal bide bu aliyê Rusya. Türkiye bi rastî Türkiye jî vê warî de zêrek e. Vekî bi islah dibêjin kerê nav du coya vî alî jî dixwe, vî alî jî dixwe. Carna diçe bi Amerîka ittifaqê dike, carna diçe bi Rusya ittifaqê dike. Çawekî me dît bi ittifaqê Rusya çû Afrînê dagîr kir, bi ittifaqê Amerîka jî çû Rojhilatê Firatê dagîr kir. Ev rastiya dünya waye, rastî ew ê waye. Divê em Kurd jî vê rastî bixwînin, vê rastî bixwînin û siyasetê xwe gor vê rastî tanzim bikin. Cî hemaset û cî hasasiyet û cî evê nîne, rastî ew ye. Ve Türkiye nuha serokkomarê Türkiye'yi berî dirojan li Hungarya li Budapeşte bû Kekmesûd di vegera xwe di Firokhaneyê de di bersiva rojnamabanan de Serokkomar Erdoğan diyar dike ku ne Rusya rêkeftina li gel Türkiye bi cîhaniye ne jî Amerîka bi cîhaniye ji ber wê yekê jî di operasyona kanîya aştiyê beramberî Bakurê Sûriye berdewam bike. Dünya dikarî vê yekê bipejirîn? Ez bawer nakim. Yani bi gor bêrî baweriya min, bi gor xwendina min, bi gor bêrî boçinê min Türkiye êdî nikare operasyonê leşkerî pêk bîne. Geçtiye noktayê herê davî Türkiye êdî nikare operasyonê leşkerî bike. Ev tiştê ku dibêje ji bo bîrorayê daxiliye, ji bo hevîrkirina bîrorayê Tirkiyeyê û kipkirina dengê nerazî milletê Kurd e ku bêje yani mezekin, temaşekin leşkerê me çûn li vê derê şehîd dibin, tên kuştinê lê ev Amerîkaya ku nahêle em hatayê herin. Ev Rusya nahêle ku em hatayê herin. Dîsa xetebar ne xwe ye, xetebar lê hêzên derekê ye, hêzên derwayê xwe ye. Di vê çerçeveyê de gerem bigirine desta Kekmesûd niha Tirkiye gava ku operasyon dest pê kirî, dest nîşan kir ku ew dê ewleyiyê bibe wê derê, ew dê aştiyê bibe wê derê, ew dê penaberan li vir bicih bike. Niha ji 100,000 zêdetir koçberên ji Serêkaniyê, ji girên spî ku li beşêndinên Rojavayê Kurdistanê bicih bûne hene. 10,000 penaber zêdetir êgo derbasî Başûrê Kurdistanê bûne hene. Di vê çerçeveyê de jî hem Pentagon, hem Wezîrî Derve Amerîkayê Mike Pompeo her cihî li Berlînê jî evî jî dest nîşan kir ku bin pêkirin li Rojavayê Kurdistanê rû didin. Milîşyatên ser bi Tirkiyeyê ve bin pêkirinên tawanên şer encam didin. Ger ev yek tespît bibe li ser van, berpirsyarî vê yekê jî Tirkiye ye. Gelo encamên vê yekê dikarin ji Tirkiye re çibin û cîhan dê helwestekî wisa jî beramberî Tirkiye verbigire? Ez hêvî dikim, hêvîdarim vavê. Yani ev bi rastî evê ku milîşyayê Tirkiye ku milîşyayê ÖSO yan bi her biçinavekê bitin ku Tirkiye evê wane, patronê wane, erbabê wane, Türkiye evê wane tawanê mirovayetî li vê encam didin. Eger ev bête ispatkirin, bête selmandin, Türkiye divê Türkiye bikeşine dadgahê mirovî ya navnetevî. Ew xeter heye. Gelo dünyayê îro amade ye, ev hemî mebest min dünyayê îro ev hêzin mezinin. Yani ev Rusya'ya, Amerika'ya, nizanim İngiltere'ye evî diye. Gel amade ne bercevendiyê xwe bibine aliyekî û vicdan û haq û hukuk û adalet û insaniyetê bigirine ber bi rastî karê xebatê bikin ku Tirkiye û ev kesê ku ev tawanî kirine bibine dadgahê navdewletî ji ber ku ev usulê heye, qaydeyê ye. Yani
partiyekî kesekî nikare ser lê dadgahî bike. Divê devletek ser lê bide. Kek Mesut ew rastî li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin, koçberî, dade, zilm, kuştin. Diraya giştiya Kurdê jî ew fikir û raman heye dibêjin ku ji Bakurê Kurdistanê piştgiriyekî eşkere, piştgiriyekî pêwîst ji bo Rojavayê Kurdistanê heta îro jî nehatiye nîşandan. Ji bo vê yekê hûn jî bêj. Berê ku ew ê bême Kerem kir. ser mesele tiştekî dibêjim. Yani niha Türkiye ev penaberê ku lê Türkiye heye vekî kartî şantaj bi kartîne. Ev xwe bi xwe de ev tawan e. Yani ti jiyanê insanê ti jiyanê jin zarokê vekî kartek şantaj bi kartîne. Divê ji bo Ewropa dibêje eger tu ho nekî ez ê pêşiyavan berdim ê warine li vê derê. Yani ev goh nedan ji bo hemû mafên insanê ye. Ev bi xwe tawan e, tawanê mirovatî ye. Bi meser ev mesele. Bi rastî lê Kurdistana Bakur ku devleta Türkiye eriş kir û operasyon dest pê kir bi dengê hebû, bi rastî bi dengê hebû. Evê manayê ew niye ku Kurd piştgirî bi tevayê piştgirî veke. Na vallahi em hemê Kurd eşiyan ji vê evê. Lêvelê Kak Cemal bi rastî gelê me li Kurdistana Bakur vastiyaye. Bi rastî vastiyaye. Bera xwe bide. PKK kurê wan xast da. Gerilla û bi hezaran şehîd da. PKK pere xast pere jî da. PKK deng xast deng jî da. Yani ev rêkire parlamentoyê kire şaredarî û PKK yan derdorî PKK, HDP yan evê dî xastin ku bikevine şaqama bi daha nazar ketine şaqama. Li akam encam niye? Millet edi ev biye, sar biye. Millet ji siyaseti sar biye. Ne eveki ji Kurdinî sar biye. Her Kurde. Her veki beri daxaza mafê xwe dike lê siyaset bi taybetî siyaseta çewt ya PKK vekî xendek vekî dirêja pêdana şerê xewata çekdarî û vekî guh nedan bo xewata legal û pêşî lêgirtina xewata legal milletê jî siyasetê sar kiriye. Lê Kurdistana Bakur millet... Bi awayekî gelekî Kurdkek Mesut ji ber ku em têne dawiya bernameyê aliyên din ên derveyî PKK. Ew gelo dikarin înisiyatîvekê di vê babetê de bigirin. Divê bikin. Belê. Divê bikin. Divê bikin. Divê ew hêzên ku derwayê PKK ne divê înisiyatîvê bigirin bi yek halwest bi hevkarê bi pêkînana hevkariyekê divê bedilekî ji bo xelkê nîşan bidin ku ne şer ev meseleyê çareser dike ne ji tundutujî devlet înkarkirin, siyaseta înkarkirin û siyaseta asimilasyon pirsa Kurd çareser dike. Pirsa Kurd li ser çareseriya vekevî de tête çareserkirine. Divê em înisiyatîvê wergirin û fedakar bin û karê û xebatê xwe bimeşinin. Spas Mesûtek Serokeyê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ku tu mêvanê Rojava. Ez jî spasê dikim. Mala te ava. Timoşevanên hêja vî awayê em hatin dawiya bernameya Rojavayê û heta bernameyek din a Rojava her şa.